Di bin dirûşmeya Yekîtiya Sûriyê bingeha çareseriya siyasî ye boyera tîkeliyên bibore bureyan tîkeliyên Meclisa Sûriya Demokratîk li Kantona Reqayê paneleke li dar xist. Panel bi amadebûna kesayetên siyasî, rêveber û komeke bijarte ji rewşenbîr û parêzeran li hola civînan a meclisê hate lidarxistin. Di panelê de beşdaran li ser pêwîstiya xurtkirina diyalogê di navbera hemû aliyên Sûrî de û dîtina çareseriyên siyasî yên berfireh ku daxwazên gelê Sûriyeyê ji bo pêşerojeke baştir û bi ewle pêk bîne nîqaş kirin. Beşdaran tekezî li ser girîngiya rola civaka demokratîk û aliyên siyasî bi destxistina çareseriyeke siyasî ji aloziya Sûriyeyê re kirin. Em wekî Sûrî, divê em her dem li çareseriya ku xizmeta Yekîtiya Xaka Sûriyê dike, her wiha xizmeta berjewendiyên gelê Sûriyê dike bigerin. Berjewendiyên herêmî yên dewletan bi giştî, dikevin bin berjewendiyên wan yên kesayetî û stratejî û nakevin bin berjewendiyên gelê Sûriyê di hundirê Rêveberiya Xweser û derveyî wê de. Ji ber vê yekê em îro hemû bijarte, rewşenbîr, hiqûqnas, siyasetmedar û wêjevan li vê panêlê civiyan e. Panêla ku ji girîngtirîn panêlên ser asta Bakur û Rojhilatê Sûriyê ye ku di bin siya Meclisa Sûriya Demokratîk de ye. مجلس سوريا الديمقراطية.